یک جه نوچین هری سرکی و هری گرین که اکو باندوری لسر هرمین باکور و روشتات سوری و لسر سوری با آوای که گشتی جدی که او خباتن کو او دمک دریجش بوم هف پیمانا جواکی دهاتن کرن بو پشت خباتن بهتری 2 سالان ایدی رشنویس هات بو آماده کرن و جاری رشنویس ایرو با آوای که برفرهیج عالی مجلسا گشتی ریوبریا خواسر و هات نرخاندن و ده انجام وی که ده 134 خالین رشنویسی هاتن اری کرن و هم وقتی وی که ناو مجلسا گشتی ریوبریا خواسر جی وکه مجلسا گلان دموکراتیک ریوبریا خواسر یا باکور و روشتات سوریه هاتا گوهرتن. Piştê xebatên bêtirî 2 salan reşnivîsa Hepeymana Civakî li Meclisa Giştiya Rêveberiya Xweser tê nîqaşkirin. Di civîna notu yekî a meclisê de dengdan li ser Hepeymanê tê dayîn. Civîn bi xwendina daxuyaniya têkildarê çawaniya saskirina Hepeymana Civakî û mekanîzmaya dengdanê dest pê kir. Daxuyanî ji aliyê cîgirê Hevserûkatiya Meclisa Rêvebir a Bakur û Şlatê Sûriyê ji aliyê Yasir El Silêman ve hat xwendin. Di daxuyanî de hate diyarkirin ji bo rakirina kêmî û kurtiyan di civîna asaya meclisa ku 13 kanûna 2020 hatî li darxistin de biryara jino ve sazkirina Hepeymana Civakî hatibû dayî. Piştre jî di civîna 34 a meclisa giştiya dê hezîrana 2021 de navên endamên Komîteya Sazkirina Hepeymana Civakî û guhertinên ku di mîsaqa bingehîn de hatine kirin hatin xwendin. Ev komîteya ji 158 endaman pêk tê dest bi xebatan kir. Li kêleka vê komîteya biçûk di nava derdora 6 mehan de li ser amadekirina reşnivîsa Hepeymana Civakî xebitî. Di nava van komîteyan de zayend û mezheb li ber çavan hate girtin. Bi tamambûna amadekirina reşnivîsê re endamên komîteya berfireh li tevahî herêmên Rêveberiya Xweser rêze civîn û hevdîtin li darxistin. Piştê pêvajoya dirêjiya xebatan di navbera çarê kanûnê û heftê kanûna 2023 de komîteyê reşnivîsa xwe ya ji 109 xalan pêk tê amade kir. Di 4 rojên nîqaşên hatin meşandin de dawî reşnivîs ji bo Meclisa Giştiya Rêveberiyê hate şandin. Îro jî meclis ji bo dengdana li ser reşnivîsê jî dest bi civînê kiriye. Meclisa gelan a Demokratîka Rêveberiya Xweser ya Bakur û Şlatê Sûriyê Hepeymana Civakî a ji 134 maddeyan pêk tên erê kir. Rêveberiya Xweser navê Meclisa Giştî guhert û navê Meclisa Gelan a Demokratîk lê kir.